خوشک و برای مهجا دنباشی ورو براکی و قهرمان ازیدی دی سبورا بلی هر تشتی اف خلاتا گو خوشکا منادی مرادستان دی از خاصة المناطق ازیدی و ازید خانه و لچیای شنگالی اسپیروز دکم و عامة الهر کردکی ولات پاریز اسپیروز دکم وەک تەمدەدیت خوشکا مەنادیا ئەف خەلاتستان بڕاستی خەون بۆ ژگەلێک مڵەتێ دنیایەرا بۆ یەکیش وان مڵەتێ وان دەرکەبێ لێ ئەم مڵەتێ ئێزیدی ئەم مڵەتێ ینی مڵەتکش مڵەتێ هەریکێم دنیایەدا ئەسکارم بێژم لێ بەلێ خودیە باتنێک مەزن لێ دەرێ خوشکا مەنادیا مراد ئەو خەلاتستان سەجاری سەرخێدێ بە پیرۆز بێ وەک مەدیت تم و دایم مڵەتێک کورد بێژێ ئەم کورد برانە فەرقیا مەشهدننم برای هەبن ئێزیدی کۆکا منە ئێزیدی کوردی ڕەسەنن وەختا گۆ ئەم حەوجە بن ژوارە ئەف گوتنێ من ئەسکارم بێژم سەر حکوومەتە ئەقلیمە کوردستانێ وەختا گۆم ژوارە حەوجە بن وەصفێ مەدەدن کێفا خۆشمەڕاتەنین وەختا گۆم ژوارە نە حەوجە بن سەرێ خۆشی مەنا ئێشینن و تو حڕمەتێژی نادنمە وەکو دیت خوشکا نادیا مراد چ خەلاتێکستاند ئەو خەلات یانی ژگەلک مڵەتێ جیهانێ ڕە خەونە گۆ یەک ژوان مڵەتێوان بستی نێشخۆرا خوشکا منادیا مراد سەجاری پیرۆز بێژێرا ئەو خەلاتت دەستگرت مەتە پێشوازی و تکێف خۆشی ji bo navê me nedîtiş aliyê hekûmeta eqlîmê Kurdistanê ji aliyê miletê Kurd ameten me nedît Kurdinê welatparêz biradernî mal pîroz kirin li ser sefhatê xwe û me gelek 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 jî Kurdê eqlîm dîtin êgo dev avêtine û êgo xeber gotine û êgo keçikekî êzîdiya kafir ev xelatistan diye yanî ji ereba bêtir li dijî wê derketin mixabin vêje dibêjin me Kurdê resan û dibêjin me em yekin em birayê hevin ferqiya me şevdinina li vê derê ez dibînim ferq û cudayî û mihlîtî gelkî di neqeba me de tê çêkirin wexta ku keçik Kurd bû pîlot li eqlîmê Kurdistanê hefteyek saq li dahol û zirnê dan jêra û kêf kirin û pêşwaziya wê kirin wexta ku keçik êzîdî xelatê ku ya di cîhanê caîzet selam bistîne me nedît tu kêfjêra kirin û tu pêşwazî pê kirin bileks aciz bûn li vê derê wexta ku dibînin ku keçik Kurd bi melikê Seûdiyê jî li bizewciya miletê Kurd ê eqlîmê Kurdistanê ê bêtir kêf û pêşwazî bê keça Kurda ku melikê Seûdiyê re bizewcê ê jê re bikirda bêtir ku yanî tu pêşwazî nekirin bi xwişka Nadiya re lê ne derd û ne xema ji me re kî pêşwaziyê bike kî pêşwaziyê neke ne gelkî derd û xema em xwe em ê pêşwaziyê pêr bikin û em bi lîlelîla me hin pêşiya wê em ê bi gulê baqê gul û çîçek û rîhana em ê herin pêşiya wê û em dibêjin ew xelata got xwişka me Nadiya standî hezar carî pîroz bê li êzîdxanê û li her biraderekî me êgo dilê wî li ser me şewitê û dilê wî li ser me têşî biratî nehalûna Kurdatiya resan jî nehalûna insankî got biratiyê bixwaze divê bi çavê biratiyê yekî binêre insankî got bêje min bête eslê minî divê bi çavê eslê xwe li min biaşîne ne bi çavê dijminê xwe lê mixabin û sed mixabin em dibînin tu biratiya rastî naye xweha kirin û naye diyar kirin her iştegaliya deva û zimana zêdetir tişkî de em nabînin goşcem wan derdikevê Silav û rêzê min ji we tev dera oz dibêjim hekûmeta eqlîmê Kurdistanê û li ser vî minhacê xwe bimeşin û dewam bikin bêma min bîn bêma hûnê çi biserêxin her Kurd karê camîkê ava bike lê her êzîdiyek newêrî di eqlîmê Kurdistanê de serfiraz li nava bajarê we bêje ez êzîdî me Kurdîtiya resan halo ji me re nelazim e biratiya halo ji me re nelazim e hekûn biratîkê bidin me biratîk ji dil û can bidin me hekûn bêjin me Kurdê resanin divê hûn bi çavê kur û bavên me biaşînin ji ber ku em bavê we ne em eslê we ne wexta ku me got em êzîdî ne heqa hûn bê gotinê serê xwe bilind bikin jinek êzîdî ku halo xelatik halostan heqa we dinya jê re xirab bikire bi rastî em li hêvî bûn me got hûnê gelkî
كيفك مظن بجوشك مظن شيرا بكن ونكر ليه مخابن خمناكي ناني ميرا بدينا سلا ورز جبونا وتبدو جابي وتبدو ماشكم وقال لك سباس جبونا وهداريا